Bismillahirrahmanirrahim. Navbera Girê Sefa û Merwayê de em se'yê dikin. Ev Girê Sefayê gelek bîranînê wê hene. Ji xwe şîar û sembolê Allah Teala ne. Ji xeynî wê ya Pêxember aleyhi selatu weselam hate serê vî girî. Emrê Allah Teala anî cih. Ew emrê got ku wenzir eşîretekel eqrebîn. Eşîra xwe ya nêzîk, herî nêzîk bitirsêne, hişyar bike. Ji ezabekî piştî mirinê re wan hişyar bike ku îmayê newên wê ezab ser wan de were. Û fasda bîma tumer tiştan ku emrê te pê hatiye kirin eşkere bike. Ne bi dizî. Heta ewil va salê ewil Pêxember aleyhisselam bi dizî teblîx dikir. Miletê Mekkeyê hemû li dora wî kom bûn, yeko yeko bakire wan. Navê wan bavika yek bi yek wan nasê xwe, eqrebayê xwe got, hemû hatin dora wî kom bûn. Û heger niha ji we re bêjim, ku li pişta vî çiyayî artêşek, ordiyek esker heye, wê êrîşî we bike, ma hûn ê ji min bawer bikin? Got belê. Got ya Muhammed me li dora te me vir nedîtine. Got de naxwaz we hişyar dikin, got li pişt we pêşiya we yanî piştî mirinê ezabek heye. Wextê ku hûn îmanê newênin, pêxembertiya min hûn qebûl nekin, dînê îslamê dîn qebûl nekin, pêşiya we ezabekî dijwar heye. Hingê Ebû Cehil rabû, ha Ebû Leheb apê wî got tebben leka, hay xisar ji te re bê. Ma ji bo vê elî haza deewtene, ma te ji bo vê gazî me kir te va kira ma. Me got ka bê çi qewimiya. Û ji dora wî bela bûn. Îndî li ser vêya ew sûretê Tebbet Yeda nazil bû. Got Tebbet Yeda Ebî Lehebin we tebba. Her du destê Ebû Leheb pûç bûn, pûç bibin û pûç bûn jî. Ne malê wî, ne zarwê wî feyde nedanê da. Wan ji ezabê Allah Teala xila xilas nekirin. Aydî girê Sefayê eşkerekirina dawêya, hişyarkirina nasaya. Allah Teala daweteke weke dawa Pêxember aleyhisselam û teblîx kiriye bike nesîb ji me hemû re amîn. Û me ji vê dawê re ya Rabbî me îstîcabet kir heta mirinê di me li ser bihêle amîn înşallah. Naxwe vê ku em dawê bêjin sada fasda eşkerekirineke wilo wilo li seriya bikeve tingêniyê seriya bênê û bala însana bikişênê ne wilo bi dizî û yek winda bûbû lê digeriyan gundiya lê digeriyan dora gund bû goyî dît bakirinê de û hesa wa dikir ku ma ha filan keso katin ku dê digwazî va ma wilo bi dizî ji xwe re digot piştî ku wî dîtin ya got çima me dibakire te te deyn nedikir got min got min digwazî va ma ya wazî va ma wilo çê nabe bi dizî em jî dibê got dawê em eşkere bikin. Ne bi dizî, ne ji xwe re. Em bala însana bikişênin. Di nav vê qelebalixê de bi rastî em zaf nikarin her hemû tiştî bêjin. Nayê bîra me. Bes e, bi vî miqamî bes e. Yanî ne lazim e çiqa ku teblîga dawa îslamê kir, muxatebê min hoy lebê lebeyke. Yani ew ne şert e. Ava ji pêxember re negotin lebeyk, digel go gotin me vir û derew ji dewra te nedîtine jî rastiya wî emîn jî bû navî danî min Muhemmedul Emîn. Îse got tebben leke. Û hayî destê te şehd bê, hayî tu pûç bibê. Haşa ey pêxember. Yani em jî Dema ku em teblîga Îslamê bikin, mesela alim warisê pêxember e wê teblîga Îslamê bikin, ne lazim e bê ser sira ser çava, xelk ji wan re bê lebeyk e. Tu wezîfa xwe bike û êdî tu kin nakin esil esil ew nîne. Tu vî gunî stû xwe derxe. Maşallah hengî germ e. Me serê xwe nixumand. Veka dê herama da. Heram e ku min serê xwe binixumêne. Zilam serê xwe. Binuxmînin çênabe. Lê me em ji îhrama derketin. Piştî ku me se'ya navbera Safa û Merwayê kir, hinekî ji pora xwe diqusênê. Avayî dî me ji heramiyê derdikeve, ji îhrama derdikeve dikeve helaliyê de. Êdî maşallah ji vê germê ev cil me diparêzin. Pîrek jî got îhramê de bê, rûyê wê divê ku vekirî bê. Yanî wekî dî pîreka misliman divê ku nuxmandî bê. Hemû deverê wê xweşkatiyê xwe veşêne. Ê xweşkatiya pîreka di rûyê wa de ye. Hemû deverê laşê wan. Lê belê di îhramê de divê ku rûyê pîreka misliman vekirî bê. Û zilam jî serê wa Vekirî bin çê navê ku zilamekî misliman di îhramê de serê xwe binuxmênê neynokê xwe jê nake bêhna xwe ji xwe naxê mûyê laşê xwe jê nake İnşallah Rabbine. Yani hinek tişt lê qedexe ne. Rabê alemê mêwanzene dibê me ji were cil nazil kirine. Tuqîkum el harra. Ev cil we ji germê biparêzin. Yanî bi rastî cil ser me hebin bêhtir me ji germê tê parastin. Îrekê Misliman çiqa nuxmandî bin bêhtir ji germê têne parastin. Weke di binê sehekê din hînkayê din e. Îreka ku em rê teseturê nayêne cê dibê wela germa ma vê germê de çira zê xwe nuxmênin. Êdî bêhtir Laşê wê gol derve ye, serê wê vekiriye, milê wê hemû deverê laşê wê welhasil vekirî dî tav didiyê de bêhtir dişewitê. Etekekî ser kabokê li xwe dike navka wê û nizav çi hemû deverê wê li derve ne. Min çengê wê xuya dikin. Divê ez germa biecîm. Ev hê ne tiştek e, agirê dinyayê ye, germa dinyayê ye. Agirê cehenemê hêz germtir e. Ku Allah Teala efû nekê, tewbe nekê û efû. Allah Teala wê efû nekê. Agirê cehenemê bêhtir şewat e. Emrê Allah Teala monê ci, netîca wê çi ye? Netîca wê ezab e. Em hatine ber sehê. Em ê serê xwe vekin. Îreka ku vekirî bê. Gunehê wê berdewamiye yanî. Lewra her tima vekiriye. Her tim wî emrê Allah Teala'yê tesetturê îhlal dike, diperçiqêne, binpê dike. Yanî gunehekî dewamî ya. Ne weke gunehekî ku carekê însan bike. Mesela yekî bi qumarê dileyîze carekê çû qumarê leyîst. Her tim ne di nava qumarê de ye. Yekî eraqê dibixwe, rojê carekê eraq bixwar. Mîsal. Lê belê Rûtbûnî gunehekî ku dewamî tê kirin. Sibê derdikeve heta êvarî li derve ye. Bi hezaran zilam bi sebeb wê dikevine guneh de, ew dikeve guneh de. Her tim ava kiriye. Li malê, li mêvandariyê, di rêya de, herê qistexanê, herê marketê, herê kudê ava kiriye. Wî emrî her tim îhlal dike. Wa pîrekê wilo vekirî axleb jî li mêj nakin. Li mêja wan wa diçe. Yanî ji mêjê re qiyafetê wa ji bo ku ne misayîd e. Ha hineke vekirî hene qiyafetê wan li mêj e, çentekê wa de kêlîka li mêj e. Wê xwe binixumênin hingî ji wî gunehê û rûtbûnê xilas dibin. Lê belê piştî wî pênc deqê li mêjê dîsa xwe diveke bazara zilama re. Wî gunehî dike. Zinaya bi çav dibe ser sebebê zinaya bi çav heta zinaya bi dest jî. Yani ew pîreka vekirî bê xwe xwe nahemênê zilama. Yani leqayî zilama werê ew herê mêvandarî ki mêvanê wê werin merheba. Yani çine destê hevdû. Ev ya heram e guneh e. Êdî hinek hene şeytan wa dixapên ya dibê ne niyeteke xirab. Dibê tiştekî xirab dilê me de nabûrê. Allah Teala negotiya. Gava tiştê xirab dilê te de bibûrê yan nebûrê. Tiştekî wilo şertekî wilo nedaniye. Heram e heram, xilas. Wilo neke. Tiştekî ku Allah Teala got wilo neke, xilas. Dibe ku em wilo nekin.